PKK gurkayın kene. Dema mirovlu da xuyani u pekanin PKK'yi yen li çar parçayın Kurdistan'a dinere, tege hakku her izede PKK dişebiye gurkaya. O em duxwazin bipirsin. Gelo, PKK gurkaya keye? Gurkayı kine? Gurka, komek ji gelin Nepaliyen xwadî diroka kevnarin. Di sasala hecdan da li dora kahineke yani Şeyh Sofiyeke binave gurkhana kom bunev. Di seri da bune civaku, pişre ji komek kes tevli wan bune. Teybetmendiya wan a herî mazan ewe ku pir şer kirin. Lê ji ber wa teybetmendiyan êdî ji aliyê gelên Nepalî ve tên elet kirin. Gelên Nepalî naxwaza behsa gurkayan were kirin û di bin serokatiya gurkayan de dîroka wan were ji nav birin. Ji ber ku gurkayê hêzeke şer bûn, bazirganiya şer dikir. Pêşî li dê ji artêşa Brîtanyayê şer kirin û pişre ji ketin xizmeta Brîtanyayê û bûn beşek ji artêşa Kraliyeta Brîtanya. Wan ew hindî yên kul li dê ji kolonyalîzma Brîtanyayê şer dikirin, tepasar kirin. Ew hêza herî girînga artêşên kirêgirtî yên Brîtanyayê bûn. Ew bêtirs bûn û heya dawiyê li ber xwe didan. Wan ji Engilîzan re got, em naxwazin bibin leşkerên asayî. Loma ji Engilîzan ji wan kesan artêşeke taybet ava kir. Paşê Engilîzan hewl dan ku vê artêşa gurkayan li gelek welatên ku dixwasin dagir bikin li pêşiya xwe meşandin. Engilîzan di şerê cîhanê yê yekem de bi awayekî çalak gurka bi kar anîn. Beşdarê şerê Çanakkaleyê bûn ew, heta ji bo Semsûn û Istanbolê jî hatine şandin. Tenê li wir sînordar neman, Engilîzan di sala 1924 de li Îraqê gurkan bi kar anîn. Gelek hêzên ku dewleta Îraqê qebûl nekirin ji aliyê gurkayan ve hatin qetilkirin. Ji ber wan kiryarên gurkayan ên xerab Nepalî ji xwe şerm dikin. Ji ber ku gurkayan xizmeta her dagirkerekê kir, lê mixabin tu carî xizmeta miletê xwe nekir. Di destên Engilîzan de bûne şûrê neyariyê. Em ji gurka ên Nepalî werin gurka ên Kurdan. Li ser vê yekê em dipirsin, gelo PKK gurkaya kîjan hêzê ye? PKK dê Tirkiye bihêz bike yan lawaz bike? Selahaddîn Demîrtaş di zîndanê de daxuyaniyek da û got, em dixwazim komara Tirkiye ya duyemîn ava bikin, qala Kurdan jî nekir. Di rastiyê de ev fikra xurtkirin û jinû avakirina komara Tirkiye şêwazek siyasetê ye ku ji aliyê Abdullah Ocalan ve hatiye pejirandin. Apo digot, ez dixwazim xizmeta dewleta xwe bikim, ez ê Tirkiye bikim hêza herî mezin a cîhanê. Bi salane li bajarên Tirkiye PKK yek gule netekandiye, boriyek nefta Tirkiye netekandiye, bürokratekî dewletê jî nekuştiye. PKK çi projeyên ku dewleta Tirk lawaz bike û pey re hevdîtinê çê bike tune. Cemil Bayık roja 3 çileya 2019 de bernameyekî televizyonê Yakup Beşdar dibû de gotibû, PKK li pêşiya hevpeymaniya dijî Îranê asteng e. Wî got ku ew rê li hilweşandina dewleta Îranê digirin, ew dijî şerê rûxandina Îranê ne. Di dema ku Îran di kriza aborî da derbas dibû, PKK di hundirê Îranê de xwe bêdeng kir. Îranê li Süleymaniyê li kesên Rojhilatê Kurdistanê dixistin, PKK bêdeng ma. Ciwanên Kurd ji aliyê rejima Îranê ve hatin înfaskirin, PKK bêdeng ma. PKK ciwanên Rojhilatê Kurdistanê yên ku li dijî Îranê dikarin şer bikin, tevlî xwe kirin û neheştin ku li dijî Îranê şer bikin. PKK ji Îranê çekan digire, pişgiriya lojîstîkî distîne, peymanên siyasî çê dike û li gorî daxwazên Îranê tev digere. Her wiha PKK diyar dike ku kî şerê Îranê bike, em jî dê şerê dijî wan bikin. Rêveberiya PKK bi hemû awayî hewl dide ku rêgiriyê li êrişên dijî Îranê bigire. Ji bo Sûriyê jî PKK ji destpêkê ve helwesta xwe eşkere kir. Cemil Baygo wî nîşan da ku firotina petrolê ya rêveberiya Rojava bi serê xwe neheqiyeke li dewleta Sûriyê hatî kirin. Cemil Bayık pêştir jî da zanîn ku di sala 2019 de Amerîka li Rojhilata Navîn bû sedema tevlihevî û parçebûnê û got Rûsya û Îran hewl didin ku Sûriyê neyete parçe kirin. Tişta balkeş ew e ku serokkomarê Tirkiye Erdogan jî hema tiştî dibêje. Û Erdogan ragihandibû Amerîka û hêzên koalisyonê li Sûriyê terorê xwedî dikin. Cemil Bayık jî heman tiştî dibêje, Îran jî heman tiştî dibêje. Yanî Îran, Tirkiye û Sûriye û PKK di heman baskî de bi revaniya statuya Rojhilata Navîn dikin.
Her vaha Cemil Bayek de bir suçari kanına 2004'dan da gotu bu perçebuna Iraqi de pır matırsidar be. Le dijî referanduma serxwebûna Kurdistanê ku di 25 îlona 2017 de ji aliyê Kurdên li başûrê Kurdistanê dijîn anku hukûmeta Herêma Kurdistanê ve hat li darxistin bû. Wî digot em nahêlin Îraq parçe bibe. Baş PKK bi Hejda Şeibî ra bi fermî peymanek çêkir û ala Îraqê li gerîlayên xwe vekir. Li dijî Herêma Kurdistanê şer kir. PKK li dijî hemû tevgerên ku dixwazin hukûmeta Îraqê lawaz bikene. Pir bi zelalî diyar e. Ku PKK ne li dijî Türkiye, ne li dijî İran'e ya, ne li dijî Suriye ya, u ne jî li dijî Iraq'e ya. Ve demê PKK li dijî kê ye? Gelo ji xeynî wan her çar dewletên ku Kurdistan dagir kirin, bêva dewletekî din yê kolonyalîst heye ku em pê nizanin? Na, ma ev her çar dewlet ne li ser peymana Lozanê ya ku Kurdistan parçe kirî ava bûne? Belê. Ve demê çima PKK naxwaze ew welatên ku hebûna xwe li ser tunebûna Kurdistanê ava kirine werin hilweşandin? Çima naxwaze ev sîstema Lozanê were hilweşandin? PKK xwe li piş gotinên wekî berxwedan, şer, şehîd û lehengiyê ve dişêre. PKK gurkaya Türkiye, Irak, İran û Suriye ye û parêzvanê sîstema Lozanê ye. Li rojhilata navîn PKK tenê ji bo netewaya Kurd gurkayê nake.